Serokomarê Tirkiyê Erdogan îro dîsa derheqê pêvajoyê aştî û civaka demokratîk de dibêje, Di pêvajoyê de gelek pêşketin hatine bidestxistin. Lê di vê mijarê de heta niha gavek ku ji aliyê dewleta Tirk de hatiye avêtin nexuyaye û tu kes nizane bê ka Erdogan behsa çi dike. Her wekî civak jî li benda gavên evê dewletê ye. Yanî Erdogan dibêje lê li ser erdê tiştekî bi vî awayî tune ye. Di heman daxuyaniya xwe de Erdogan îdia dike ku ewlehî û aramiya Kurdên Sûriyê jî li Tirkiyê ye. Karşısında bu devlet terörü karşısında. Erdogan li navçeya Milazgir ya girêdayî bajarê Mûşê derheqê pêvajoyê de axivî û got, Di vê pêvajoyê de di demeke kurt de gelek pêşketin bi dest xistine. Wî got, Hinek li dij piştgiriya pêvajoyê dikin û hin jî di nava hewldanên jehrîkirina pêvajoyê de ne, çi bikin jî wê nikaribin pêvajoyê têk bibin. Ev hewaya hêviyê ku ava bûye wê kes nikaribe li pêşiya wê bisekine. Erdogan destnîşan kir ku ew li hemû heremê alîgirê avakirina aştiya mayînde ne û dibêje, Em alîgirê wê ne ku pirsgirêk bi danûstandinan û dîplomasiyê bên çareserkirin. Wekî Tirk, Kurd û Ereb heta qiyametê li ser vê erdnîgariyê em ê bi hev re bijîn. Mîna hemû xwişk û birayên me yên li Sûriyê, misogeriya ewlehî û aramiya Kurdan jî Tirkiyê ye. Yên berê xwe didin Enqera û Şamê wê bi ser bikevin. Em ê stranên cudatiya na, stranên xwişk û biratiyê bistirin. Komünalist Yoldaşlık Hareketimizin.